Em êrişî ku hatî ser Şengalê em şermezar dikin. Ji ber ku ava ne carê yekê êriş tê ser Şengalê û gundên din û her tim Tirkiye dixwaze Kurda koçber bike û wan bide qirkirin. Lê ama îradê gelê Kurd nekene. Ew jî di Efrînê de hat diyarkirin û heta niha jî yanî tê diyarkirin. Hêviyê me hene ku Kurd bi yek bin, bi dest dest yek bin, ji hev hez kin ku li hemberî vê êrişina biskinin. Her tem Tirkiye dixwaze me koçber bike û bide qirkirin lê ama nagîne encamê xwe ji ber ku îradê miletê Kurd mekene û bi yekbûnê xwe bi ser kevin înşallah û em ê bêgînin armancê xwe. Va şerê ser Şengalê dibe, em ji Kurda gî timenî dibin, hevalê me ehzabê me Kurdî gişkî dest yek bikin. Divê zilm û zorê ser me rakin weqa sal e, weqa sal e û Osmanlî zilmê li me dikine, zorê li me dikine. Bi hedefa wan e me tunebûn kin, Kurda tunebûn kin. Û rica ke me jî ji ew ê hê Ehzabê me Kurdî tevayî ê li derve û hundir de gişkî rabin, li ser piya bisekinin, vê şerî ser me vegerînin. Hîro şerê li sahê tê kirin, li ser Kurda tê kirin bi giştî û bi teybet li ser miletê me yî Zerdeşt. A ji bo wê jî dîrokê mutabaa bike, qetlîamê wan nîne serî me Kurd e, bi giştî Ermen e, Zerdeşt e. Va eqeliyatna giştî bi giştî kî ye, kî sebeb e? Tirk sebeb e. Bi navê Îslametiyê, bi navê Atatürk va cerîmetê di mantîqê de tên kirin, Rojhilata Navîn bi giştî genima dişewitînin, çiya dişewitînin, muqedesata bin pêk dikin, destdirêjiyê namîsê dikin. Ê ji bo çi ye va? Va delîl, va delîl divê ez fer'ûn im, ez nemirim. Em li boy vê va tiştî qebîl nakin. Banga me ji alemê heye û bi giştî jî ji miletê me yê Kurd giştî xwedî demîr, wijdan, edeb, exlaq li vê rojê, li vê miletî, li vê kerametê, li vê muqedesatna, li va şehîdna xwedî derkevin, yekbûnê wan, hezkirinê wan, doxribînê wan.